گوندê Tahanê gunda Kurdiyê li devera Babêyê parêzgeha Helebê, dûrî Helebê ji hêla Bakur 15 kîlometr, dûrî Babêyê ew jî nêzî 15 kîlometr ji hêla Rojava. Neşteciyê wê nêzî 2080 kesî ne ji xwe belavkirîne li ser navenda gund û Xirbê, Tahanê û Mişrifê Şîçanê û Coba. Ji yek bavî ne ji êla dîdanên mervantiya wan jî bi gundê Toskesar heye, Xolsirûc û gelek gundê din yê dîdana. Ji hêla Rojava gundê Hesîn gundek Erebiyê û ji hêla Rojhilat gundê Nêrebiyê ye û ji hêla Başûr gundê Şêxkêfê û Coba û ji hêla Bakur gundê Ebla ye û Tilçîçan. Gund panava wî nêzî 2000 hektar in. Şikeftek gund kevin di gund heye vedgere ser demên kevin. Dê gir di gund hene. Gundî karê çandiniyê dikin çi gennim û ceh nîsk û fûl û kartol. Xaka wê gelekî baş e, ava wê jî gelekî pir e û karê meqleceyê kevira jî dikin. Meqlec jî li wir hene. Darê zeytûna tirî cî hene û bez xwedî dikin, bezin û çêlek û medhecin jî di gund hene ê mirîşka. Ev agahî gihiştin min ji hêla Birêz Mihemed Omer el Ehmed ji neşteciyên deverê ne û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdala Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.